Pêvanama endama Meclisa Partî ya CHP'ye biriz Emine Uçak Erdoğan'a tu xêr hatî cara ewle tu tê stûdyoya me tu ser çavara hatî em ê bi Kurdî ez ê bipirsim bes tê bi Tirkî bersiva xwe bidî înşallah carekî din dihatî em ê bi hev re bi Kurdî qise bikin niha piştî ku şanda İmraliyê çû seredana Öcalankirin û vegerîn niha hem digel partiya we hevdîtinan dikin hem jî bi partiyên din re hevdîtinan dikin li hêla din serokê MHP Devlet Bahçeli jî dibêje êdî lazim e komîsyonek li parlamentoyê bê avakirin û hemû partî têda bin ew fikir ji hem ji bo we tê çimanê bi we hûn kesekê ku salên dirêjin vê proseyê vê siyasetê dişopînin di navdana avakirina komîsyonekê ku hemû partî têda hebin li nava parlamentoyê ew tê wê wateyê wê maneyê ku pirsa Kurd berv bi çareserîkê ve Şimdi komisyon meselesi aslında komisyonu yani Kürt meselesinin demokratikleşmesi ve toplumsallaşması için Persa Kurd demokrati ve bir civaki ve aliyaki şeffaf breva biçe komisyon konağa giringe CHP Jiroja yekem de uj despeka ve pevajoy ve eftiş dani zaman u nava cih konağa koyam giştine Devlet Bahçeli jî ve ev banker ve hemû kes daxwaz dike ku û dibêje ev pêwîstiyeke ku bin banê parlamentoyê da komisyonek bê avakirin ev pêvajoya kam têra derbas dibin ya çek danînê ku dedî çek nemînin bu hemû kesî pêvajoyeka girîng e bi rastî lê hemû kes dizanın ku qonağa yekem çek danîn û xwe fesixkirin e ya di qonağa duyemîn de jî divê ku mijara çareseriyê û aştiyê bê axaftin li hemû cîhanê jî di wisa bûye. Yani beriya tecrübeyên din jî hebûn lê vê care em dibînin ku hemû partî di nava vê proseyê dane. Berê partiyên opozisyonê li hember derdiketin û di vê demê de jî çavê her kesî li CHP'yê bû digotin gelo ew ê CHP dijber ya vê proseyê bike yan ew ê jî beşdar bibe em dibînin ku helwesta CHP jî li gorî daxuyanên Dem Partiyê jî yên desthilat û MHP jî helwesta CHP baş dedîtin baş dinirxînin win weke însanek Kurd kesek mütedeyîn salên dirêj ve di nava partiyên weke Saadet û Has Partî de we kar kiriye win niha jî nava CHP ne partiyeke seküler win xwe çawa hîs dikin di nava wê de hem weke keseke mütedeyîn weke Kurdekî CHP guheriye gelo net tek yani Kürtçe direkt Kürtçe duyunca Kürtçe konuşuyorum. Xwast kazanma Kurdî bersiv dibeka ku min Kurdî bîst de biraz karım xweştir bi Tirkî ifade bikim. Karım bi Kurdî jî baxfim. Bi vî awayê ez xwe wisa hîs dikim hes dikim. Dema hûn Tirkiyeyê li yekî dinin û tenê nasnameyeka wî dibînin dema hûn ji derva da li min dinirin dibin jineka bi dismal bi serpoş dibînin anlatılacak şekilde değil. Lê gelekî mühim e. Evet, çoğul kimliklerimiz var. Vî awayî tekane nasnameyeka me heye gelek nasnamê me hene we ez Kurdim û jineka bi dismal û serpoşim û gelek di vî warî de tekoşîn dane ji bo mijara destmalê û serpoşê û ez dixwazim hemû malbat û kes û kar bi bextewarî bijîn di mijara CHP jî tam da böyle kendisine oy verenler veya CHP ji bo dengderên xwe ku deng didine wê û kesên alîgirên wê olmayan bu Türkiye'nin dixwaze ji wê nasnameya yek tipî yek nasnameyî rizgar bibe. Çeperinde aslında daha sivil toplum, daha medya gibi yani bir alanlarda çalışan siyasetê de ez di saziyên sivîl de jî û di medyayê de jî min kar kir û min dixwast ku Tirkiye demokratîk bibe min vî warî de xebat kirin. Lê siyaset dikare vê pêvajiyê zûtir bi dayî bike. Siyaset yapma alanının çok daraldığı ama bir yandan da aslında toplumsal siyaset yapmaya imkan verdiği alanlar. Lê derfetên wê tiştê çêbû ku
Em bibêjin Has Parti sürecinde de öyle. cihên ku demên ku siyasetten bû min xebat kir di dema Has Partiye de jî siyaset bibûn çeper û alî û zehmetiyek di nav siyasetê de hebû. Niha jî CHP de jî demeke de ku qada siyasetê gelek zêde tê teng kirin û asê kirin ez di wirda siyasetê dikim. Em ji bo hemû kesî xweşguzaranî xweş û rahetiyê dixwazin. وان جي بفيدشتي بانكر وان جي هم وكا شخص دلي ويا مثلا انها حتى انها هنجتك ابو دغوتن بيكي هيا شارع چكداري هيا نها اب هنجت جهولي الرابو اب هنجت دي نمايه بو منك جفر بيوا وكا هم كردك هم جي وكا كسك كدنا جي بي دا حتى انها دجبري تشتكي بو منك پرورده يا بزمان دايكي يعني پشتيكو چكداري هاته بداوي كرن او چه گاو بين اويتن يك گاو بين روجه بي روجه و جوان جي پرورده یا زمانی زکماکیه هم وقت شخص بدلی و یا پرورده یا زمانی کردی لدبستانان هبه و جهپه بومینک اویج بوه حاضر به او گوهرینه کن بحث دکن ویجی لخواد دگره؟ Şimdi ana dil tahmin ava. Mijara zamanı dayı despeke pengavin despeken hatena avten jbo demokratik bune bo vak have bune u bo ko ab kevenava civake konsensusak çebiye u CHP divi varida cehe xwad digre un Genel Başkanımız Sarokime geçti Özgür Özel dehni banka kir قلت تركيا قبل ترون بالديمقراطية قلت بله تركيا قبل ترك حتى قناعة كهات لد في بشتي فايد في أم تركيا ديمقراطيك باخفن ديمقراطيك بنا تركيا باخفن بشتي قلت داخيانية دهني كهات يكرن أملي بنيرن siyasi tutuklara meselesi. Necbu kamivejin girtiyen siyasi benaberdan, girtiyen nahoş benaberdan, kayyum edin nebin ve em bibejin kabul kirna şehadatname kule saziya bilinda perverde mijarın giringin. Mijara zaman ji waha. پرورده به زمان دایی که همو کسی سروای نقاش دیگه bu ortak müşterekte buluşuyor. Yani dilin همو کس و که قبول دیگه که دوی زمان دایی که به فکر کردن به پاراستن و برداوامی کرد همو کس سروی که هفنیرینه برای هندک گاف آفتو بنافتن با زمان پرورده هم ببیجن درسا بجارته و هم ببیجن بانگیم بکردی هندک تشت هاته بون کرن هم دل کولین آنداجی دبینیم که همو کرد حساسیت نوانین پرورده زمان دایی که هیا افده چاوا چه ببه جد بستان سراتایی پرورده کردی به دایین آن قناغین فرمی بونه زمان دایی که وی هبد و اف نقاش سر بینه کرن لبله دوی کرد چند خواه و زمان خواه قاربن به پارزن و دوی و پراتیگاه هبه و همو کس که قبول بکه Özgür Özel bu seroke geçtiği CHP'yi hem güherin çi bun yani yek jwan CHP az bejim ji derdorin mütedeyin raji gotunem dixwazin vekin gotunem dixwazin ji Kurdan ra vekin derdorin cuda cuda ra ve bun navên weke cenabê we gelek navên ji derdorin din jî beşdarî nava CHP'yî bun ew beşdarbûn weke sembolîk ma yan beşdarbûna we yan ew derdorin din guherinekê li CHP'ye ferz dike CHP bi vê diguhire ew derfet heye Şimdi ben parti meclisindeyim ama yalnız meclisa partiye dama le ne bitanemez o karmin ne vaka sembolik le postun asta bilindinerin le bele ji komisyonin taxan ji hejmara delegan binirin un deve guherina de CHP'da bibinin az haznakim de mijara serpoşi de smala da baxfın deve ev naqaş edi bidayi bebele Türkiye u deve warida jî helwestaka zelal ya CHP heye parti de her kademeye de her konağı da hatiye guherin u denk dedine ve partiye u de her cihe ve partiye de ev kesin nerinin xadi nerinin cida hene ev mijarek
او کو دوی پیشیدا که ماسیک هوا بدیتن سروک CHP özgür diyal bxacı dibêje pêştir di mijara serpoşî da CHP xeta kir û divê li dijî wan nesekin ya. Ji gelek aliyan va meseleya pêşketina jinan di nava civakê de xwedî rolbûna jinan li ser Dem Partiyê weke ez bêjim nirxeke pozîtîf dibêjin di nava Dem Partiyê de yani gelek kes wisa dibêjin em jî dibînin yani di nava Dem Partiyê de jin gelekî çalakin pêşketîne. Jinên Dem Partiya ew demên dawî ne bi gelek partiyan re rûdinin bi jinên MHP'yan re civînan pêk tînin gelek partiyan re. Hûn weke jineke Kurd hem wê hal û rewşa jinên Kurd yên partiyekê din hûn çawa dibînin digel we pêwendî hene bi hev re hûn karekî dikin ewana vekirine ji vê yekê re û hûn ji vê yekê re vekirine bes eger Kurd be baştir be. Tam femnekir. Yani navbere ew jinên Dem Partî çawa ye ewana diçin bi partiyên din re jî hevdîtinan dikin bi were jî hevdîtin çêbûne û dikarin weke jin bi hev re çi bikin di parlamentoyê. Şimdi şöyle zaten Dem Partisi'ndeki siyasetçilerin çoğu hem Piraniya siyasetmedarên li Dem Partiyê em di tekoşîna jinan da diyansaziyên sivîl de em hatine bahev her çi qastin nêrînên me ji hev cida be jî lêvelê siber roja me yek ew demokratîkbûna Tirkiye ji bo çareserkirina pirsgirêk em hev nêrînin. Di warê xebatên jina de ez û aîla ketata em salanan be hev ra Türkiye'de kadınlar tam aksine Türkiye jin bilaks mêran dikarin bêne bahev ji bo çareserkirina pirsgirêkan ez di saziyên sivîl da û di nav siyasetê da jî wek jinên nêrînên cida em dihatin bahev de wexta ku münaqeşeyê mêran çêdibû jî em ji hev cida nedibûn yani diyalogên me berdewam dibûn û piştgiriya me bo hev de berdewam dibû me siyaseta xwe berdewam dikirin. Partî tenê çi rêbazên me yên kar diguherin lêbelê ême hemûyan derdên me yên hevbeş hene û bo Tirkiye gelek baş e gelek spas em gelek çareser bikin. Jinan li vê derê bikin mêvan jin bêhtir qise bikin parlamenter bin jin çi dibe karê wan çi dibe bila bibe ji kîjan alî dibin bila bibin dema jin dibin mêvanên me em bêhtir kêfxweş dibin û ekran jî em dibînin ku bi vê geştir û xweştir dibe